Dawiya hefteyê dewam dike temaşevanên hêja me got îro ewil em ê li ser birên mêvanê me wî yê ewil derhênerê giştî yê kovara Exporting Iraqê Birêz Ahmet Aslan niha li stûdyoyê me me ye em ê pêşî li ser naveroka vê kovarê bisekinin em ê li ser vîzyon û armanca kovarê em ê bisekinin baxvin ji xeynî vê yekê em ê di derheqê têkiliyên naboriya di navbera Herêma Kurdistana Iraqê û Tirkiyeyê de jî em ê biaxivin em ê sohbetek gelek xweş ez bawer im em ê bi we re parve bikin. Niha mêvanê me li stûdyoyê me ye Birêz Aslan hûn bi xêr hatin li serê te. Xêra Xwedê li we be serçava spas. Belê. Birêz Aslan vêga ev kovar çima girîng e? Yekem kovara aborî ya bi kurdî ye ku li Tirkiyeyê tê çapkirin, bi rastî li Hewlêrê jî tê belavkirin, li Herêma Kurdistana Iraqê jî tê belavkirin. Ji ber vê yekê girîng e bi soranî, bi soranî û tirkî tê weşandin. Em ê di derheqê naverokê de, naveroka vê kovarê de biaxivin. Heta niha çend hejmar derket, çend mehên carekê em bibêjin derdikeve. Em di derheqê vê yekê de li ser vîzyon û armanca vê kovarê de biaxivin. Di serî de pêş em dixwazin we nas bikin lê. Wela ez Ehmed rojnamevan im. Ez li Dîlokê rojnameyekê dişixuliyam. Hûn belkî zanin Dîlokê jî pir febrîqe hene wana gelek Kurdistana Başûr re alvêrê dikin, hûrmir dikirin, difiroşin. Belê, bi rastî ji aliyê Dîlokê ve welatê me serbilind e. Yanî aboriyê, ji aliyê aboriyê ve gelek pêş de. Erê, gelek pêş de. Ez wê derê zaten dişixuliyam, karek dikir. Wê derê jî kovareke me hebû. Dû re ez li ser Kurdistana Başûr zaten dixebitiyam. Yanî wê derê çi dibû, çi nedibû li ser aboriya wê, li ser siyasiya wê. Talî min got ez kovarekê derxim. Yanî pir tişt ji Tirkiyê de tê firotan li wê derê. Li wê derê jî pir tiştî çêkirin tune, berê tew tune. Me got em ser vê bixebitin. Yanî min fotoğraf makîneya xwe rê kir û ez çûme Başûrê. Me werga dest pê kir. Yanî bi vî şeklî em dikarin bibêjin armanc ev bû. Armanc wanî bû pir alvêr dibe, pir kirin û firotan heye. Bes tiştekî ku vê naskirin dide. Çi tê kirîne, çi tê difiroşîne, yanî li çi arê de heye kes nizane. Me got em ser vê kovarekê çêkin bira her kes zanibe mesela li Hewlêrê, li Duhok, li Zaxo yanî li herêmê Kurdistanê çi îhtiyac heye, çi tê kirîn em ser vê bixebitin. Li ser vê me dest pê kir. Yanî min çentê xwe re kir û ez çûme Başûrê, Başûra Kurdistanê. Me li wê derê dest pê kir. Îşte report kirin, tişkî geriyan, me li wê derê fehm kir û me a pêşiyê derxist. Tewbî milet pir her kes şaş bû, got va çi tu îş e? Yanî me wergav dest pê kir. Belê. Ya balkêş ev e, hejmara ewil bi tirkî û îngilîzî Erê, a pêşke me werga dest pê kir. Çunkî em bên wanî bû. Me hem yane bi soranî ku pir zanînî, bi zimanê xwe ji soranî zanî, tirkî pir tune bûn. Heta ku me wana dîn, me a pêşke werga dest pê kir. Du re jî me bi soranî dest pê kir. Niha kovara me em bên kovareke pêş de, çito pêş de hem li Tirkiyê hem li Kurdistanê di harî aborî kovareke yekem e. Ji vê bîtir ti tune ne. Bi zimanê kurdî aboriya tewre pêşê yanî govara tewre pêşe ameye. Belê. Vêga me gote bi rastî belê kovarek gelek girîng e em ê di derheqê vê yekê de bi berfirehî bisekinin biaxivin lê belê çawa em hatin vê qonaxê? Pêşê em vê yekê dest pê bikin têkiliyên hem bi taybetî li ser têkiliyên aborî di navbera Herêma Kurdistana Iraqê û Tirkiyeyê ji xeynî vê yekê bi berfirehî têkiliyên ku bi em bêjin serdana di sala 2013 an de dest pê kir ku ew têkilî êdî guherîn gav bi gav bi pêş de çûn. Ev bi rastî bandorek mezin, bandorek erênî li ser vê têkiliyê de. Em pêşî bi wê yekê dest pê bikin. Na wanê em bên tiştî ku arî welata de pêş de were ku çê bibe bê siyasî nabe. Yanî ku siyasî tiştê gavekê bavên di du wana re jî karzan gavekê dabên. Yanî alvêr, tîcaret, aborî bi paşve re tê. Em bên heta niha li siyaseta Tirkiyê a Enqerê li halî Kurdistanê dûm wa tişkî kêm disekîne. Bes em bên 2013 û berî wê jî yanî arî Kurdistanê, Kurdistana Başûr û Tirkiyê di hêlê siyasî de pir pêş dihatin. Yanî Kak Serok Berzanî hata Tirkiyê, hata Amedê ew çû Recep Tayyip Erdogan em bên ê Tirkiyê çû wê derê. Belê bi serdanan dewam kir. Bi serdanan dewam kir bû pê wê re rêzan çêbûn, pê wê re aborî pêş dihat, kire firotan pir bû yanî. Yanî ku siyasî tiştek pêş de nate, em dibên aboriya Kurdistanê û a Tirkiyê jî. Biqas pêş de nadihat. Belê. Bi rastî we got siyaset pêşê ew ê derî veke. Siyaset ew ê wî deriyê veke karsaz ji yên ku ew ê tevkariyê bidin vê yekê tiştekî baş e ew ê jî ji wî deriyê derbas bibin. Him karsaz werga pêş de ten ama berî wê mesela em bên 2009 de Tirkiye li wê derê êdî got em yanî tiştekî pêş de em ji Kurdistana Başûr re çêkin. Çi bû? 2010 de Tirkiye wê derê konsolos liga xwe vekir. Berê li Mûsil hebû bes kowanî wê derê Em bên li Hewlêrê êdî teyare belefir çûn hatin. Li Duhokê werga bû. Vanekî pêş de hatin. Yanî va karsaz vê derê em bên niha ê Tirkî û ê Bakur pir in vê derê. Yanî li aboriyê vê derê de dorê 170, 160 gî ji ji Tirkiyê ne, ji vî halî çûne, ji Bakur çûne. Em bên ê rêzan kirinî ê wê derê ku tenê difiroşin jî pir in. Ema va tişta yanî bi siyasî dest pê kir. Ku wiqas arê xwe rind newana herêma Kurdistanê û Tirkî pêş de nata, va tişta jî nedibû yanî. Van tiştên baş, van gavên erênî jî nedihatin avêtin. Wê hewaya erênî bandorek mezin li ser hemû tiştan dike. Ew aborî jî herî zêde ji vê yekê bandordar dibe. Ji aboriyê pirgî li ser aboriyê ye. Mesela ez bêm hûn dikevine Xelîl Rehman, deriyê Xelîl Rehman derbas dikin, îşte Zaxo de darin, hûn dilenin şerîkê Tirkiyê ne. Îşte Ez niha nêv newêjim bira nekeve reklamê. Em bên çiqas şerîkê Tirkî ku pêş de hatî li wê dere gî reklamê wana hûn diwinin. Heta mesela ez heta Silêmanî çûme. Yani heta Soranê çûme. İşte Barzan li gî dere gerim. Herêmê Kurdistanê dereke ez neçûmekî nemay. Li gî dere em bên markê Tirkiyê, şerîkê Tirkî li wê dere hene. Va çi ye va yani va mesela dibê ku işte Demek ku li ber hev in. Yanî kultur yek yek e ondan sonra mesela ziman jî pirekê wê derê tirkî jî zanin. Em bên karsazî di vir de çûnî jî yê Enqerê de çûnî, yê di Dîlokê de çûnî, yê di Riha de çûnî. Ewna jî zaten kurmancî zanin, tişkî jî fehm dikin. Bes ewna jî mesela bên Başûrê Kurdistanê jî gelek heqê wana jî tirkî zanin. Û ji Tirkiyê jî, ji însanê Bakurê jî hez dikin yanî. Va jî tiştekî muhîm e. Belê. Bi sesalan li heman axê û li heman xakê wek bira jî ne. Ji xwe çanda wan zima yanî zimên belkî cuda be lê belê çand Çand yek e yanî çand yek e erê. Yek e ama bêje yek e yanî xerîbiyek nakişîne. Na xerîbiyek nakişîne. Mesela bên li wê derê niha di Tirkiyê mesela pir mal têne firotin. Yanî em bên awayî li vê derê têne firotin. Çi dikin? Mesela tên ji Tirkiyê dikirin. Çira? Çand yek e. Ziman hema hema zanin. Em bên edet, urf yek e. Mesela narê ji Dubayê nakirê. Em bên narê ji Îranê nakirê. Tê ya Bakur dikirê ya jî tê işte Enqerê dikirê, li Antalyayê dikirê. Yanî ji vê çand min pêş te û ê pir jî zimanê hev fehm dikin. Yanî va tiştekî xweş e, baş e. Belê, gelek baş e. Feka me got hejmareke kesên ku ji Tirkiyeyê derbasî wê derê dibin yên karsazan Wek em bibêjin potansiyelek niha çawa li wê derê heye, kesên ku bixwazin herin wê derê pêşniyarên we çi ye? Yanî carê veberhênan em biaxivin rast. Erê. Niha li wê derê 2014 Şubatê de krîzek heye li ser aboriyê û belkî hûn jî zanin hikûmeta Baxdad perê hikûmeta Herêma Kurdistanê naşîne. Belê ji aliyê NFTê ve ji gelek pirsgirêk Erê di wir de pirsgirêk hene naşîne. Di wir de em bên Maaşê memûra, maaşê pêşmerga siqintiyeke mezin e. Di vir de tişkî niha ew sekînê yanî aborî tişkî krîzê de Herêma Kurdistanê. Ema va rojane derbas bine. Yanî va rojana wexteke hindik ma ku derbas bine. Em bîn DAIŞ, tehlîka DAIŞ hebû. Îşte DAIŞ heta Mexmûrê hat. Di vir de tişkî karsaz wa sekînîn ku eceb dike pêşiya Herêma Kurdistanê çito bibe. Em nizanin. Temam mesela ku te fabrîka wê derê çêkir. Em bên yek milyon dolar vê derê tu dikê rezanê bikî. Yanî perekî pir e ku ew tune be, yanî îstîkrar tune be, güvenlik tune be, tu tehlike hebe tu nikanî wî perekî vê derê kî. Ku îdo mesela em bên hikûmeta Amerîka a Tirkiyê yanî em bên netemewî pirekan ew kir got yanî em li vê derê qorîn bikine Kurdistan em bernadin ku dest dayîşê keve û em bên Herêma Kurdistanê jî rin berxwe da pêşmerga Heta niha belkî 1500 pêşmerge di DAIŞ'ê re şehîd ket. Wana jî rin berxwe dan. Îşte mesela Kerkûk rin zebt kirin. Wana çiqas ku DAIŞ tê wana berxwe didin. Li gorey herêmê Iraqê din herêma Kurdistanê pir berxwe da. Yanî li Maxmûrê DAIŞ şinda xist, li Mûsûl sekinan, li Kerkûk sekinan. Niha tişkî wa qol û qeranê wana jî kênastine. Yanî em bên ê DAIŞ'ê. Va tişkî siqinti derket. Yani em bên karsaz hinek hatin. Bes vê halî de rind bû. Em bên êyana ku bi hêz, hêlê aborî de bi hêz ewana sekinîn. Li wê derê wana şûna xwe negirt, fabrîkê xwe dewam kirin. Ê hana ku mesela ku em herin Herêma Kurdistanê wexteke hindik de em perekî pir dest xwe xin werin, wana şinda vegeriyan temam hêza wana yê ku ber xwe bidin nema, tune bû. Em bên ê dibên ku mesela pêşiya xwe çitonê a baş kirî, pêşiya xwe wala pire vekirî. Em bên niha ku va siqintiyê DAIŞ'ê tam ji ortê ravê. Baxdat ya Baxdat jî ku perê Herêma Kurdistanê bişîne di hêlê avahî de pir tişt e. Em bên hêrê çêkirinê de pir tişt e. Gelek gereze pir karsaz di wê derê de tişekî xwe çêkin yan rêzan bikin. Bi rastî rêyên ku diçin wê derê her tim di bin gefeke mezin de ye. Îro DAIŞ e, do hêzeka din bû, sibê belkê dê hêzeka din be. Yanî her tim ew rê di talûkeyê de ye. Ji ber vê yekê karsazên ku biçin wê derê bi rastî ji potansiyelek mezin wê derê heye. Lê belê ji ber tirs, ji ber fikara yanî hemû kes vêga ew jî mafdar in. Ji ber vê tirsê, ji ber vê gefê nikarin biçin. Hûn jî balê dikişînin ser vê yekê DAIŞ ew jî rastiyek niha li holê ye. Lê kesên ku em bêjin bi hêzeka mezin, bi armanceka mezin, bi vîzyonek mezin ku biçin wê derê dev ji karê xwe bernadin ku wek gote wek mînak. Tişkî jî gereza niha li ser va tiştî wanê jî însan gereza tişkî sebir bike û ser bixebite û ê hana ku çûnî wê derê jî gereza em bên wexteke hindik da bên em perekî pir wînin tine. Yanî ku tenha bi halî pera tenê de li wê hêlê Herêma Kurdistana nihêrî ê tiştekî mezin dest nekeve tune. Yanî Xwe tiştek wisa li jiyanê li seranserê jiyanê ji fikreke wisa tune. Yanî ev rastiyeke jiyanê di heman demê de me ez tiştekî bikim bira pereyek ji nişkeve were têkeve destê min. Ew derew tişta nabe yanî tişta nabe. Yanî di wê herê de ku wexteke pêşî berxwedin karekî rind biwinin kesî ji wê derê zirarê bike tune. Yanî Herêma Kurdistanê jî di halî aborî de di pir tişta de de îhana ku werin vê derê rezanê bikin, ku şûne çêkin, fabrîka çêkin ji wana re pir alîkarî dike. Em bên mesela ersa bi bê pere dide wana. Em bên mesela makîneyê ku wîne Kurdistanê ji wana wêrgî ji derî ji wêrgî wana nastîne. Yanî di vî halî de jî Kurdistan divê em di hêlê aborî de em kê pêş de werine û karsaza çi pê lazim e em ê ji wan re alîkarî bikine. Yani hemû derfetan pêşkêşî karsazan dike divê bi tenê werin. Yani vê tiştê dixwaze. Bes em bên yani tiştekî yanlış heye ew wanî ye. Ê ku em bên ji Bakur darin, ji Tirkiyê darin. Dibên yani em herin wexteke hindik de belkî wê derê gîder dolar e, gîder pere ye hema rakin û werin. Ne werge. Yani gereze wexteke mezin, ortaxek ortaxneke rind, şebaw û duristî ku tu bişoxilîse yanî ê her kes qazincê bike. Belê. Bi rastî vê me gote aborî yanî têkiliyên aboriyê di navbera her du dewletan de ev yek girîng e. Çi yanî cur bi cur tiştên cur bi cur bandor li ser vê yekê dikin. Ew çi ye? Ewlehî ye, îstixrar e, ji xeynî vê yekê mijarên din ku em dibêjin bandor li ser vê yekê dike. Ewlehî jî vêga ji alîkî ve me li ser riyan axivîn wek em bêjin mijara enerjiyê ji xwe yê ku têkiliyên di navbera her du dewletan bihêztir dike vêga mijara herî girîng ev e enerjî ye. Wek ji ber ku Herêma Kurdistana Iraqê wek rê rêyek mezin e Tirkiye ji bo herêmê ji bo ku piyaseyên din belav bike vê neftê vê ewkê vê enerjiyê. Rêyek mezin e, girîngiyê dide Erê ez ser vê tişek vanî bêjim. Niha di halî Herêma Kurdistanê de neft, enerjî normal gotî yanî di halî Tirkiyê de tişekî baş e. Çito baş e? Tirkiye hîro di halî enerjî kêmasiya xwe yê pir e. Yanî em bên pereyê xwe yê pir di enerjiyê de re. Ji doğalgaz û petrolê em bên neftê ji kur dikire. Yanî ji Rûsyê dikire, ji Îranê dikire. Bes Rûsya û Îran ku hêlî siyasî de tiştekî kêmasî dibese, tiştekî nexweş dibese, em bên Tirkî sixişmiş be, dikeve hev. Yanî kê çito bike. Di halî Tirkiyê de neftê Kurdistanê aslında jê re sewî pêşiya Tirkiyê tiştekî pirî baş e. Bes di halî Kurdistanê de jî em bên di Iraqê gî li gî derê Iraqê Tiştê ku pere tîne neft e, doğalgaz e. Yanî ji vê bîtir tiştek tune. Û gereze Kurdistan jî vê bifiroşe. Çito difiroşe? Yanî mesela bên hinekî ser Îranê re difiroşe. Yê pir ama li ser Tirkiyê re difiroşe. Bes ew e jî ku çito Tirkiye îhtiyaca xwe. Bi evê hêse, bi nefta Kurdistanê hêse. Kurdistanê jî îhtiyaca xwe hûrmirî ku li Tirkiyê tê çêkirinê heye. Yanî her dî bi hev re ne. Nikanî ji hev derxî. Û li ne Kurdistan tenê, li gîderê Iraqê, di halî Iraqê Şerqî jî wana jî dinya dinyayê re derê xwe Tirkiye ye. Yanî di vî derî re derdikevine dinê, di vî derî re hûrmûr tê û bi xwe ji vî derî re derdikevine dinê. Yanî di vî halî de em bên Kurdistan, Herêma Kurdistanê ne muhtaca Tirkiye, Tirkî jî ne muhtaca Herêma Kurdistanê. Her dî muhtaca hev bin. Her dî gereza bi destê hev bigirin. Ku destê hev negirin her dî jê zirarê bikine. Dema destê hev bigirin jî hêzeka zêdetir mezin derkeve wê. Erê, erê. Belê me gote ev yek girîng bûn hem demajoya pêvajoya çareseriyê bi vê şeklê bi vê pêvajoyê bi rastî têkiliyên di navber her du dewletan de bi xurttir bû. Paşê mijara enerjiyê ji xwe van têkiliyan bi rastî bihêztir dike. Ev yek girîng in. Mijara rojava jî hebû. Wextê me tune em nikarin vêga li ser van yekan biaxivin. Vêga kovara me kovareka gelek girîng e. Yekem car e ji aliyê aboriyê ve mijar aborî ye û bi kurdî li Tirkiyeyê tê weşandin, tê çapkirin û li Herêma Kurdistana Iraqê jî tê belavkirin. Em ê niha li ser kovara xwe biaxivin. Niha hejmara dawî ye ji miştiran di destê min de ye. Heta niha çend heb hejmar derket? Neh, neh hejmar derketin. Neh heb derketin, ev a nehemîn e. Çend Em bêjin wextê carekî derdikeve. Du meh cara. Du meh carekî derdikeve kovara me. Belê îca pêşî bi naverokê dest pê bikin. Vêga naverokê di destpêkê de ji xwe me qala vê yekê kir. Têkiliyên di navber her du dewletan de ji xeynî vê yekê ji aliyê aboriyê ve ji aliyê karsazan ve yanî naverok çi ye? Naverok ji me re dibêje. Naveroka me yanî em ê pir şerîkê Tirkiyê wê derê li Herêma Kurdistanê çi dikin? Çi karî dikin? Li wê derê em bên di halî Tirkiyê û halî Herêma Kurdistanê de çi siqint heye? Em wana diaxifin, wana li wê derê dinivîsin û li wê derê 5000 hezar Tirkiyê bela dikin, 4000 jî li Herêma Kurdistanê li Zaxo, Duhok, Silêmaniyê, Hewlêr, Soran, Barzan li wê derê em bela dikin. A pir mesela em bên karsazê ku ji Tirkiyê de darinî wê derê, li wê derê hiqûq çito niye? Em bên çandê wê derê çito nê, alvêr çito dibe, fabrîqe çito tê çêkirin, hûrmû çito tê firotan, yanî tîcaret çito dibe nizanin. Di wî halî de pir siqinti mesela têne kişandin. Yekî ku vê kovarê bixwînê, ku xebera xwe jê hebe, li Herêma Kurdistanê ti siqintî nakişîne. Ti astengî nekişîne. Erê ti astengî tune yanî gerek rehet rehet herê ku dike çi bike li wê derê zanê. Mesela em bên niha Herêma Kurdistanê ji Tirkiyê pir çi dikire? Çi difiroşe Tirkî? Di kîjan wîlayetî Tirkiyê de çiqas hûrmûr dare? Ji kîjan herêma Tirkiyê çiqas dare? Gî em îstatîstîkî olarak bi vê derê dinivîsin yanî gî zanin. Belê wek rêberiyek wek rehberek em dikarin Em bibêjin. rêber in yanî ji wan re rêyeke vedikin. Em dibên li vê derê va tişta dibe hûn karin vayî bifiroşin, hûn karin vayî bikirin, hûn karin kê derê kê biwinin. Va ji we re rehberek e yanî. Belê hemû agahî tê de dinivîsin ji xwe kesên ku dest bi vî karî bikin ji xwe re wek em bêjin wek rêberek û di vê rêyê de dimeşin û hemû tiştan hûrgiliyan hûn dibêjin wiha ye li gor vê yekê tev bigerin hişyar bin bi baldar bin tev tê de cih tê kirin. Rast anî werge werge yanî em bîr mesela niha ku tu çûyî Hewlêrê kê herî kê derê tu çûyî Zaxo hêlê mesela aboriyê de em bên halê hesina de em bên halê xwarinê de kê herî kê derê kî çi dikire kî çi difiroşe yanî di ku va raportê me wê derê de kirinî bixwînê kane rehet here wê derê. Em wekî din em bên mesela sektor olarak yani em bên di sektora hesin ya da sektora işte ê xwarinê de çi li Herêma Kurdistanê lazim e va va lazim e, va îhtiyac e û fiyatê xwe jî va ye. Yanî yek ku vê bixwîne jê re rêberek e, kane rehet here wê derê. Vêga me mijarê vekir, kesên ku vêga li ber ekranan temaşe dikin ku vêga derfetên wan tune be yan stendibin yan jê hê bistînin. Çi lazim e? Wiya jî hîn bibin. Vêga piranî çi hewce, çi lazim e? Wela na ez wanî bêjim. Tabî em em meh meh yanî Herêma Kurdistanê û li a Tirkiyê de çi tê kirîn, çi tê firotin em meh meh zanin. Û per pir kes jî ji me pirs dike ya em wê derê çi bifiroşin? Em çi bikirin? Em çito pere qazij bikin? Ez dibêm ku yanî hûn bi duristî herin, hûn bi sevî karekî bikin ku herin ku hûn çi bibin, hûn çi biwine wê derê hûn e bifiroşine, hûn e pereyê qazinc bikine. Bes bi sebir, bi duristî. Belê bi dilekî pak, bi dirust. Bi dilekî pak, bi yanî û ew nek yanî bî ez herim îçi di meha se meha de ez perekî pir lêxim vegerim. Va tişta li dinê derekê tune, di herêma Kurdistanê jî tune. Belê. Wek rêveberiya herêmê bi rastî wek bac nastîne û dibêje makîneyan em ê ji we re bi dest bixin yanî ez ê bidim we wan derfetan hemû pêşkeşî hemû kesên ku dixwazin vî karî bikin dike. Gelê wê derê jî wan hembêz dikin. Dibêjin werin bi tenê bi dilekî pak, bi dirust wekî we gote werin bi sebir bin yanî di dawiyê de wê bigihîjin miraza xwe. Hûn dikarin vê yekê bibêjin. Çima yanî çima wanî? Çunkî li wê derê em bên hêla hilberetînê tiştekî çêkirin tune. Yani tiştek tune fabrika pir kêm hindik in. Em bên yanî çandinî zîraet kêm e. Yani ku tu çi bibî û tu dirust herî wê derê tê tiştekî qazanc bikê. Belê. Vega li Dîlokê, li Entabê yanî tê çapkirin, tê weşandin. Çima Dîlok yanî me gote bi rastî ji aliyê aboriyê ve bajarekî ku gelek pêş ketiye li welatê me. Lê belê ji xeynî vê yekê navnîşan çima? Wala çima ez ji Riha me, ji Pirsûsê me. Pirsûs û Riha jî pirek ji Dîlokê rûdinin. Li berî wê jî ez li Îzmirê bûm. Min li Dîlokê rojname bûm. Rojnameyekê dişoxliya wê derê. Yanî hêlê fabrika jî Dîlok hûn zanin pir tişt çêdibe. Û ez wê derê jî kovareke ser aborî dişoxliyam. Dû re min got ez bi halekî bi zimanekî kurdî ez kovareke çêkim û herêma Kurdistanê re. Çunkî herêma Kurdistanê Çavê me gil herêma Kurdistanê dikê çito bibe, dikê çito neke. Yanî nîşana Kurdan e herêma Kurdistanê. Yanî li ser wê me dest pê kir. Dîlok yanî em bên tiştekî muhîm tune. Yanî ez li wê derê bûm, min li wê derê dest pê kir. Ku ez li Enqereyê wama, min kir Enqerê jî dest pê bikira. Û li Riha wama, kir em li Riha jî dest pê bikira. Belê. Gelê wê derê eleqeyek çawa nîşanî vê yekê didin ku me got cara ewilê kovarek wisa. Wela ewna jî pir baş diwinin li wê derê yanî ewna jî dîrokê jî pir hez dikin li Tirkiyê jî pir hez dikin. Zaten tu herî Hewlêrê yanî tu kurdî nizanbî jî ewana jî ilam ziman ew ê zanin navê xwe çi ye yanî tirkî dikanî derdê xwe bêjî ewana jî dikarin derdê te fehm bikin. Belê dikarin ji hev du fehm bikin yanî pirsgirêkek wisa nayê jiyîn. Veka me got bi destpêkê de bi îngilîzî û tirkî. Hatiye weşandin. Paşê li gor daxwazan yanî kî xweste bi bira Soranî jî? Wela niha wanî bû. Ez çûme wê derê ku min got çûm min report kirin xeberê xwe kom kirin ez hatim. Me bi îngilîzî kir. Dûra me bir kovar wê derê bela kir. Me mîrova re îsa report kirin. Wana jî got yanî bi zimanê me ve ê hîn baş bibe. Tabî kurdî zimanê min e jî. Ema soranî em bên Tirkiyeyê pir soranî zanînî nizan tune ne. Yê vegerandin me pêşî nedîn. Em çikî ser wê şixulîn xebitîn me dû re dîn yanî êhane ku lê vegerînê bikin. Wela me warga wê çaxê bi soranî dest pê kir. Yani ji aliyê wergerê ve pirsgirêk. Erê pirsgirêk hebû. Pêşî werga ew pirsgirêk hebû dû re Ku me ê ku werga bikin me dîn, me jî dest bi soranî kir. Belê. Ji xeynî vê yekê astengiyên ku hûn jiyîn hebû Birêz Aslan? Na, yanî niha ji Govara Exporting Iraq bîtir bi soranî li Tirkiyê û li Herêma Kurdistanê de êyane ku ti ew dikinî tune ne. Yanî ti pirsgirêkek ji xeynî vê yekê nade jiyîn. Ji aliyê zimên ve bi tenê. Ji aliyê wergerê ve ew jî hat çareser kirin. Ew jî hat çareser bû. Yanî niha xweş da rê bes ku nava krîza aboriya Kurdistanê derbas be Hîn hem pêşiya me jî vebe hem pêşiya karsazê Bakur jî ê Tirkiyê jî vebe înşallah. Belê Rêveberiya Navendî ya Iraqê, hikûmeta Bexdayê ku dest ji wê Yani di wir de ji wanê na em bên Baxdad mesela min Musul niha dest DAIŞ'ê de. Em bên çend welatê din ê Iraqê li dest DAIŞ'ê de ne. Baxdad perê wana dişîne, maaşê wana dişîne. Ema em bên Herêma Kurdistanê di 2014 de dest pê kirin, Şubatê de yanî sal salek derbas bû, sal nîvek bû. Maaşê memûra nade, budçeyê Kurdistanê tam nade. Ji bo wê mesela projeyê awahî pirek sekinî. Çima naşînê? Tu yê mesela memûrê Musulê yê DAIŞ'ê dişînî ama yê Herêmê Kurdistanê naşînî. Yanî va jî ne tiştekî ku biyan perê Baxdad tune ne. Va tiştekî polîtîk e. Yanî li ser polîtîkayê, li ser Herêma Kurdistanê pere, budçe nolê ku evekî disekîne. Yanî ku hûn gula mekin em ê ji we re pera bişînine. Hûn gula me nekin, em ji pere ji me re naşînin û wanî siqintiyeke bine. Bes Herêma Kurdistanê berxwe dide, sandî veke, bi xwe maaşê pêşmerge û ê memûrê xwe hindik hindik bêjî se dide ye. Dide. Baş e gelê wê derê çawa bertekek çawa nîşanî vê kovarê dan? Wela wana şikî wa ew dibin em bên him ê wê derê ku dibînin dibên yanî di halî yanî kovareke kalîte ye. Halî dîzaynê de, halî wîne de kovareke kalîte û mesela ê wê derê jî ku her rast em Kurdê me yê Bakur ya jî Tirkê me yê Tirkî ewna dibên wela dibê va tişta yanî di qafê me re jî derbas bû, serê me re jî derbas bû. Me got em çêkin ku me dî em şaş bûn, me got me kira hîn va çêkira yanî. Belê gelek baş e. Veka em dîsa dubare bikin du mehên carekî derdikeve kovara me yekem ji xwe kovara aborî ya ku bi kurdî tê weşandin li herêmê jî li herêma Kurdistana Iraqê jî tê belavkirin bi yekê jî bi Tirkî jî tê belavkirin ev yek girîng e kesên ku bixwazin bi soranî bixweyînin li naveroke binerin ji bo wan jî rast derfetek mezin e. Ji xeynî vê yekê herî dawî em li ser vê yekê jî biaxivin em bêjin ji îro şûnde wek armanc tiştekî cuda heye ji bo vê kovar. Valla kovara me niha ku min got va krîza aboriyê derbas be em niha li Herêma Kurdistanê tenê bela dikin. Paşê wê em dibên Baxdad, Necef, Kerbela jî em bela bikin û em a pir jî dixwazin di Herêma Kurdistanê tiştê xwe ku bi xwe çêke. Çito bi xwe çêke? Mesela em bên niha tiştê pir e çûk, tiştê pir gî ji Tirkiyê darin, ji Îranê tên, ji Suudî Erebîstanê tên. Di wî halî de yanî Herêma Kurdistanê em bên karsazê wê derê fikrê xwe ne ser tişta gî ji welata bistînin û bên ku em welatê xwe bi xwe çêkin. Yanî fabrîka em welatê xwe çêkin. Em bên zîraet welatê xwe em pêş de winin. Makîne em welatê xwe çêkin. Yanî hêlê armanceke me jî vaye. Kurdistan têra xwe bike. Kurdistan tiştê ku pê lazim bi xwe çêbike û em ser vê jî dixebitine yanî. Belê. Em gelek gelek spas dikin Birêz Aslan îro hûn vê derê bûn. Em bi hatina we gelek kêfxweş bûn. Em serkeftin dixwazin. Înşallah bi hejmarên din wê dîsa li pêşberê me be. Bi naverokên hejmarên din em ê dîsa we bikin mêvan li vê derê. Înşallah. Spas. Dest xweş Ezîzim. Gelek spas dikin.